Li aliyekî din temaşevanê hêja endamê Meclisa Giştî ya PYD'ê Sihanok Dîbo derbarê mafê Kurdan di destûra Sûriyê de êdî axivî. Sihanok Dîbo got ku gelê Kurd gelekî resen yê Sûriyê ye temaşevanê hêja ji xwe isbata vê yekê him siyasî, him cografî, him jî dîrokî vê yekê isbat dike. Dîbo di derbarê axaftina xwe de temaşevanê hêja di berdewamiya wê de anî ser ziman ku nabe ku mafê Kurdan di Sûriyê de were parçekirin êdî Tecrûbeya Be'es gerek e ev hikûmeta nû ji xwe re esas bigire. Doza Kurdî li Sûriyeyê dozekî niştimanî ye. Dibe çareserîkî wê yî mayînde di çarçofa yekbûna Sûriye û Sûriyekî nenavendî demokrasî. Mafê wê ê siyasî û mafê wê yî çandî û mafê wê yî civakî gerek bibe wekî prensîbekî giştî di destûra Sûriya siberojê de. Kurd li Sûrî doz e, ne mesela tenê em bibêjin ziman e. Yanî mafê Kurd, mafê Kurd, doza Kurdî, doza Kurdî çareser dibe ne di milê ziman tenê de. Mesela ziman û mesela nasnamê ew parçek e. Parçekî giring e, parçekî muhim e, parçekî sereke ye ji bona doza kurdî çareser bibe lê ne hemû e. Hinek jî bi rastî dixwazin wilo tevlîheviyekî di navbera vê mijarê de çêbikin. Baweriya me de ew ê hewldanekî neyînî ye. Yanî doza kurdî nabe. Ku em wê piçûşik bikin di milê ziman de tenê, yan jî em wê destnîşan bikin di milê ziman tenê, yan jî di milê nasnamê tenê de. Kurd li xebatên destûra Sûrî de nûnerên rasteqîne ê gelê Kurd li Sûriye gerek hazir bin. Mesela ziman û mesela nasnamê.